Şehîd jîn in, jiyan in, bêmirin in. Em ji destpêkê de xêrhatina hemû gelê xwe dikin. Wek tê zanîn di dîroka Tirkiyê de Girava Îmralî bi navê Girava Mirinê dihat binavkirin. Di van 27 salên ku Rêbertî di Girava Îmralê de berxwedan û tekoşîna ku di hundirê Îmralî de da meşandin, niha em dibînin ku Girava Îmralî bûye hêvî, bawerî ji bo aştî û biratiya gelan. Wek tê zanîn di 27 salên Îmralî de ku tecrîdek girankirî bi her şêwayî di aliyê fîzîkî, di aliyê her wisan rêgirtina li parêzeran de ev tecrîd heta roja me ya îro berdewam kir. Rixmê wî ji dewletên Ewropa yên ku xwe bi navê Konseya Ewropa bi nav dikin, her wisan CPT, Neteweyên Yekbûyî, ev tecrîda ku di hundirê 27 salan de hatî meşandin ji nedîtî ve hatin. Ji bo gelê Kurd tu bertek nîşanî dewleta dagirker ya Tirkiye nedan. Di hundirê van 27 salan de berxwedanek bêhempa hat meşandin. Rêber Apo bi fikir û ramanê xwe li tevayî cîhanê belav bû. Ev dewleta Türk dixwest bi tecrîd û şêwazê pêşîlêgirtina fikr û ramanên Rêber Apo dixwest gelê Kurd û Rêber Apo ji hev bide qutkirin. Ev encam negirt. Bi berxwedana gelê Kurd ev ji hat vale derxistin. Di serdema me ya nû de, di sedsala 21an de ku cîhan bi giştî di nava şer û aloziyeke mezin re derbas dibe, Rêber Apo bi fikir û ramanên xwe proseyeke aştiyê li Tirkiyê da destpêkirin. Di demek wisan de ku niha berê hemû gelê Kurd çavê her Kurdekê li vê yekê ku bû Neteweyên Yekbûyî û her wisan Konseya Ewropa di kombûna xwe de mafê hêviyê yê Rêbertî bide ispatkirin û ferzkirin li ser dewleta Türk. Lê mixabin ji ber ku di rewşek wisan de pêwîstiya Rojhilata Navîn bi Rêber Apo heye, pêwîstiya gelê Kurd bi fikr û ramanên Rêber Apo heye, dîsan mafê hêviyê taloqkirin cihê şik û gomanê ye. Her wisan di parlamena Tirkiyê de komîteya ku ji bo destûrê hatiye avakirin bêguman pîroz e. Lê bêguman ev komîte ji roja me ya îro re nabe bersiv. Ji ber ku her tim rêbertî û hereketa azadî erk û berpirsyartiyên xwe yê di milî aştî û civaka demokratîk de pêk anîne. Em bang li Komîta Parlamena Tirkiyê dikin. Dev ji vi pirsnoktiyê berdin. Êdî pêwîst e ku hûn ji hinek gavên şênber bavêjin ji bo ku ev prose bigehe aştiyê. Ji tekane riya çareseriyê ku ev prose bigehe aştiyê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ji dervey wê wê tu kes nikare prosa aştiyê bi gelê Kurd bide îqnakirin. Ji ber ku Rêber Apo îrade ye. Rêber Apo îradeya milyonan e. Li Rojhilata Navîn de ev qasî 6-7 mehan e proseyeke aştiyê derketiye pêş. Nimûne wî ya herî berçav pêşî li xwînrijandinê hatiye girtin. Li ser vî esasî em bang li Yekîtiya Ewropa dikin. Dev ji vê biryara xwe ya ku taloqkirina 6 mehan ya mafê hêviyê yê Rêbertî yê herî asayî ye, dev ji vê polîtîkaya xwe berde, ji bo ku Rêbertî bigehe azadiya fîzîkî pêwîst e zextên pêwîst li dewleta Türk bike û her wisan dewleta Türk jî dev ji di zimanê dijberî, dijmintî û weke gelê Kurd teror dayîna nîşankirin berde. Pêwîst e bi zimanê aştiyane, ba zimanê civakekî aştiyane bide avakirin, vê proseyê em ber bi pêş ve bibîn. Li ser vî esasî heta dawiyê wek gelê wargehê em bi rêberê xwe re ne, em li pişt rêberê xwe ne û em ê her tim her tim heta dawiyê li pişt rêberê xwe bisekinîn. Dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî berxwedana Îmralê. Bijî Serok Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.